Ji 2018 2019 heta niha xwendevanên me wekî wargeh naçine zanko. Êdî ev rewş dibe siyasî, dibe civakî ji aliyê HDP'ê ve, hikûmeta herêmê ve. Herî dawî de mesela mirov çi qas bêje hem di wargehê de hem rewşa coğrafî ya wargeh mesela wek hepseke, wek zindaneke. Mesela cihek wisa mirov lê derbikeve di aliyê psikolojî de însan rehet bibe. Yanî cihekê girtiye rastî heta cihekê dê însan tehemil dike. Niha ev bandor hem li ser civakê dike hem jî li ser xwendevanên me dike. Ji amadeyî heta seretayî bandor li ser dike. Herî dawî de hinek hewldanên me çi bû ji bo xwendevanên me biçin zanko vê dawiyê de ji bo li aliyê Iraqê biçine wê derê çend hewldanên me çêbê, çend hevdîtin çêbê heta gelek bersivên erênî jî dan me. Yanî hewldan wê hewlda çêbê herî dawî de vê dawiyê bi hatina Wezîrê Karê Derve yê Tirkiye hatina wê ya Iraqê piştî wê ev nêzîkî 20 roja 15 roja ambargo yanî êdî rêyên derketina aliyê Bexda, aliyê Mûsil, aliyê Kerkûk, Silêmanî jî li ser me hatiye girtin. Destpêkê tenê rêya Hewlêr girtîbî, niha ew rê jî hatiye girtin. Êdî mise eger mirov bêje di aliyê psikolojî de, di aliyê coğrafîk me got wek wargeh cihekê teng e, mesela cihekê wisa nîne mirov lê bi hinek bistîne. Êdî bandor dike. Niha taybet di aliyê xwendevanan de van salê dawî de taybet xwendevanên me yên xurt piraniya xwe wek amade ye bêjim. Mesela di hendek refê me de sê xwendevanên me yên xurt hene, hendek hene çar xwendevanên xurt hene. Piraniya xwendevanên xurt mesela di wê ewê de ne. Ev çend sal e 2018 heta niha xwendevanên me naçine zanko. Yanî em bixwînin em ê çi bikî? Yê dixwînin jî dibe karker. Diçi îş. Eger em niha bi hezirê ambargo niha ketî ser êdî îş jî nemaye. Yanî kes bêje ez ê îşek jî bike. Mesela tu pêşerojekê xwe nabînî xwendevanên me. Ev elbet bandorî li ser perwerda me jî dike. Rojane dersên ku em didî bi xwendevanan re mijûl bîn, hatina wan ya dibistanê, eleqederiya wan ji ya waneyan re. Yanî ev hemû bandor dike. Her çi qas mesela hewldanên me hebe ku em tenê ji xwendevanên xwe re bêjin mesela mînak em bêjin em bê amadeyiyek heta 4 sal dî kî dizane wê çê bibe, çi çê bibe. Em mesela mirov bikare hindek di aliyê psikolojî de xwendevanan rehet bike bes dîsa jî bandor dike. Yanî we niha heta kengî biçe jî hiç ne diyar e. Mesela ev çend salên ku xwendevanê me neçûye zanke tu sala ji sedê kêmtir xwendevanê me mezûn nebîne. Mesela îsal tam ne sed e, notî tiştek xwendevanên me hene wê mezûn bibe. Mesela her sala çend xwendevanê me mezûn dikî mesela çi bêjim ti hêviyek wisa nîne. Her çi qas mesela civîn bê çêkirin, em par eleqeder bibî, em par mesela em hewldanek wisa didî mesela wek gelê Kurd rewşa me ev e. Taybet wek wargeh rewşa me girêdayî rewşa siyasî ye. Rewşa siyasî baş be rewşa me jî baş e, rewşa siyasî ne baş be jî herî zêde êrîşên herî zêde li ser wargehê tê kirin ji ber ku em di nav destê wan re ne. Mesela ev qas sal em penaberî hemû cûrê êrîşa ser me hatiye pêkanîn. Mesela em bêjin wek wargeh, wek milet jî heta ciheke însan dikare tehemil bike, heta ciheke însan dikare xwe bi xwe xwe rêve bibe. Mesela em di nava xwe de bi xwe xwe di gelek aliyên de xwe bi xwe rêve dibî. Ez mesela mînak em bêjin bêjim ez ê biçim xestexaneyê dixtoriyek bike nikare. Mesela îşê xwendinê divê kesekî bixwîne xelas bike bikare. Mesela îşekî jiyanê ye. Di aliyê perwerdeyê jî heman tişt e. Tu cara wek wargeh mesela ji me re rewşek wisa berçav nehatiye girtin bêje perwerdeya tenduristî ji derve rewşên siyasî ne. Tam bereva jî eger basxiyek eger êrîşek ser me bike di wan aliya de. Ji ber ku dizanî bingehê civakê ye. Mesela em bêjin eger di civakek perwerde wiha tune kirin eger di aliyê tenduristî mesela mînak em bêjin nexweşek mala te de hebe tu nikarî tedavî bikî ew ne civak bi xwe di aliyê psikolojiyê de xirab dike. Tam bereva jî mesela berê xwe di kîjan alî de wê civak wê bandorî li ser psikolojiya vê civakê bike û civak wek wargeh belav bike di wan aliyê de dest davêje. Mesela ti em bêjin qanûnek wisa nîne bêjin em ê perwerdeya tenduristî ji derveyê rewşên siyasî bigirî tam bereva jî di wan aliyan de herî zêde êrîş dikin. Na em bêjin wek wargeh em bêjin zanko ser me girtin Niha derdorê wargehê hemû ambargo heye, êrîşên cuda hene, di aliyên cuda cuda de êrîş dike. Mesela em bêjin eger rêya Hewlêr nehatibe girtin, eger ev derdorê me ev ambargoye neba wê gel mesela milet bi xwe wê alternatîfa ji xwe re ava bikiriba. Belkî hîç bandorek wisa ser wan nekiriba ku zanko nîne. Bes niha hemî rê qebat e, hemî cih qebat e. Mesela em bêjin em ê bangaziyek wisa bikin ti hêviyekê me ji kesê nîne. Ji ber ku me got rewşekî siyasî ye, em niha em bangawazî bikî jî em çi bidî jî belkî hîç me muhatab jî negirin, hîç mesela agahiya wan jî ji me nebe. Ji ber vê yekê wek wargeh tenê bangawaziyekê me wisa heye. Ji kesê ku bi derve re eleqedar dibe, di aliyê ve ev rêya hatiye girtin, ev ambargoyên ku li ser wargehê heyî zû çareseriyekê bibîne. Tenê em bi xwe bikare alternatîfa ji xwe re ava bikin. Daxwaza me çi ye? Mesela her xwendevan ke heskê yanî xwendevan xwendevan heskê bibe yanî xwendevan di demê pêş de mesela ser bikevite pêşeroja xwe bihizirite mecbûr e bixwîne. Ji di wargeha me de tiştên yanî pirsgirêkên cûr be cûr heye. Ji xwe pirsgirêkan jî pirsgirêkê perwerdê ye. Em dixwînin mesela hin hin xwe hevalên me jî hin naxwînin. Em bê ba çîn naxwînin ji bo hêviyên wan yanî hêviyên wan nîne bixwînin. Mesela zanîngeh qepot kirîn. Em heskî zanîngeh bê vakirin. Mesela mesela dersên me yên kîmyayên heyîn, fîzîkên heyîn ew ne hemî çi laboratuvar jê re lozim e bes îmkaniyên wexso nîne ne. Înî ji ber pirsgirêkên cûr be cûr yên dewlet wan tiştê nuh li zanîngeha me nû vakin. Ew ji xwendevano têxit çi yanî xwendevano artık bê port xwendevan hes nokî bixwînin. Ji ber çend em dixwaz dikin ku wargeha me bê yanî zanîngeha me bê vakirin. Em biçin zanîngeha xwe bixwînin da ku pêşeroja me bê vakirin. Em ama me dirûnîn mol da yan jî dema zanîngeh neyê vakirin jî mesela ev xwendevanên dibistan xwe xelis dike mesela cihgî çi were bê vakirin nerînin mol da. Ji ber çend em dixwaz dikin hêvî dikin ku hîn zanîngeha me vakin em biçin bixwînin.